Hatin nav axa qral û qralîçeyan. Doh bi şev qûyîzekî efsûn çopa qralîçe Kûçîko li bingê hev xistiye û li tiştan geriyaye. Lêkolîn dide xuya kirin ku guran ev nekiriye. Bi rastî jî gel neyarê ku wan bela xwe li çopan xistiye pir meraq dike. Merheba! Çi? Kutîkên te yê çopê? Wa! Xwezika min zanibiya bê kê ev kiriye. Tamam, ji xwe jî tu dikarî ji vê planan min bawer bikî. Çawa dinya tarî be, ez ê li cem te bim. Serê sibê tiştekî ji axaftina bi telefonê re xweştir tune ye. Dibe ku ew bi ku de çûbe? Ger tu dixwazî em wî bibînin, ez baş dizanim ku di demeke nêz de em ê wî bibînin. De îja tu here ez li vir im. Tamam. Dawiyan dawî ez ê te bigirim bizê qutikên çopê. Heya niha pirsgirêk derneket. Divê ez xew re neçim ha. Ez hişyar bimînim. Ji ber ku min te wisa şiyar kir min bibexşîne. Lê tu wek serxweşekî radiketî. Hew qasî kawik nebe. Min wek ku ez di xew de bim dikir. Ev jî perçekî plana min e. Qûzê te newêribû bi semta min keve û ez dizanim çopa te wek berê ye. Ji ber ku doyevayê te çop na hevdu dixist, lewma bîstkarin xulamekî te ji min re got. Çi? Te got qutikên te yê çopê? Kî lawê bavê xwe ye ku wisa bike? Ji bo di lêkolînê de alîkariya me bike divê em yekî nexewar bibînin. Kralîçe di meseleyên tiştên veşarî de hoste ye. Ez bawer im ku wê sûcdaran bibîne. Nakeve serê min ku tu kes nêzikê qutikê min ê çopê bibe. Ez çopê xwe li derekê baş vedişerîm. Keçê, lê ez baş dizanim ku ew heywan were û li çopê min bigere. Wek hûn jî dizanin ji ber ku cîrana me ya herî nêzîk Kralîçe Ramûsankê ye, Qûyîz dikare careke din êrîşî wir bike. Tam wî jî dixwest hûn vî tiştê bikin. Ez mafdar bûm. Ev ew heywan e. Wê çaxê kemîn amade ye. Ez dibêm qey sûcdar yek ji nav me ye. Û ez dibêm qey do êvarê min careke ew maç kir. Waya ew tê, deka heya dinya tarî be em bisekinin. Şev baş kral Makmak. Meriv ji vir ditirse kam destê min bigire ji vir derkevim. Ma ew perikên berê û lepkên bi qul têra te nedikirin? Rihê min ji vê bêhna nexweş diçe. Divê tu derhal min ji nav vî tiştî kenî derxînî. Me fehm kir ku sûcdar ew e. Lê ji kesî re nebêjin ha. Yum yums puffed up and grossly fat. One day he's sure to go splat. Always take your hat off the chair, or he'll squash it into thin air. Oh. Long live all the kings and queens. They know what joy and sorrow means, but they have such enormous faults. Not as big as all the Shush! Ah, ah. Let us sing that happy song. Zarokno beşa me ya lîstikan e û lîstikeke ku em zindî dilîzin. Navê wê çi bû? Ez kî me? Ez çi me? Û ez bawer dikim dora kî ye? Dora min e.